Wan dixwazin em bibin yek û saeta wan xweş û miletê me giş gerek vî tiştê rabin. Yextiyarê me, xortanê me, fehmanê me û ji dev tiştê xelet biqerin û bera bi însanetiyê meşin. Giya kê her yek çîrokê ji dostkê xwe re bêje, ji merivkê xwe re bêje ge em bigihên netîcakê. Wek berê gotî, ge em nebin yek bi Xwedê em ê herin yek bi yek. Yekîtî çênebe em çûn xetîrîk pir heye. Pir heye. Tu ê tim ê kêm ê zêde zoran bibin. Em zêde bibin em ê zora kişe bibin. Wê elem qîmetê me bigire, wê qedrê me bigire û wê fehmanê me çê bibin. Gerek divê em bi yek bin evaya çi tu netîce têrtir neye evaya. Çiqasî divê em bigihên hevdû ku xwîn jî neqema me be divê em bibin yek. Sala 2011 di destpêka şoreşa Sûrî de 15 meha niha 2011 me doz kir ku Yekîtî Kurda çêbibe, ta ku nerîna Kurdî çêbibe, ta ku biryara gelê Kurd li Kurdistana Sûrî çêbibe, karîbin mafê gelê Kurd pêk bînin li Kurdistana Sûrî. Ji wê demê do heta ana em doz dikin û em berdewam in û em ban dikin hemû partiyên Kurdî û Kurdistanî ku karîbin yekîtîk Kurdî çêkin û perlemanek Kurdî li Kurdistana Sûrî çêkin ta ku karîbin mafê gelê Kurd pêk bînin di Sûriya de û Sûriyak azad, demokrat, piralî, federalî pêk bînin. Dema ev yekîtî yanî pêk bê helbet wê nerîna Kurdî çêbibe, wê biryara Kurdî çêbibe, wê Kurd bibin xwedî bandor di Sûrî de û di cîhanê tevdî de, wê karîbin yanî mafê gelê Kurd li her sî perçeyê dijî biparêzin. Rastî an em pir hewceyê Yekîtiya Kurdan e. Yekîtiya Kurdan ji me re pêwist e. Îro dijmin heye ser serê me kom dibe divê em jî li hevdu kom bibin, em bibin alîkar ji hevdu re. Em bêjin gavek yekîtî em ferz bikin çêbû pir rewşenbîrî wê pêş keve. Gava yekîtî çêbe di aliyê rewşenbîrî de em ê pêş kevin bi gava em ê em ê ro bi ro em ê pêş kevin. Çawa? Aneka em ê karibin ziyareta roj başûr bikin û em ê ziyareta bakur bikin û ew ê jî wê bên cem me em ê jî herin em ê pirtûkê xwe pêş hev dûkin em ê semînera bidin em biner me çi nivîsandî çi nenivîsandî kîja astê em giyane ew kîja astê Ew ê ji me re bên semînera, em ê bên ji wan re semînera çêkin. Em ê wê rewşenbîriya xwe tev li hevdû bikin û em ê rewşenbîrîk resen derxin. Me'el esef wek gava tirk dibêjin bi rastî ev tiştekî pir ne baş e, em îdane dikin, divê kurd şerê kurd neke. Zîne werte îşê wê çima ana ev mewdû îsare kirine. Îşê wan çi ê kî be yanî em dibêjin çi zîne werte yê. Zîne werte ana cê xwe yû cê kurda yû a kurda yê. Yanî kurd ji xwe re tê dijîn li wê de cê Mintîqa Kurdayê, herêma Kurdayê tê here çi bike? Û çima di ana di ev mişkile çêkir? Mesela wê heye, destê Tirka tê heye. Ez rastî bêjim. Destê Tirka tê heye, dixwazin nikarin ev gerîlayê wan de re nikarin wana tune bikin, wê bi destê xwe bi xwetiyê tune bikin. Divê eva jî zanibin. Birayê me yê Kurd li Başûr divê zanibin ev tişta tu nekev xidmeta dijmin de. Tu têkev xidmeta dijmin de te birayê xwe kuşt, te xwe jî kuşt. Tê bibe wê tê birayê xwe bike taştê tê jî bi şîv. Ti carî wilo nekin. Xwe bi xwe tî çênab werin em ê li hevdu rûnên kî bi? Em ê bi siyaset siyasetvanî, bi silmî, bi aşîtî çi me tê xwestin em ê bi hevdu bikin. Çima em ê eskerê xwe bibin? Te eskerê xwe tu bibî kî be va anaka em dibêjin ke rewşenbîr giş em dibêjin însanê eskerê xwe bibe şer pê bike dest pê bike wa aîle. Em wîna nasamihînin û miletê me wîna efû nake wîna nasamihînî tu carî. Yek ji kurda bê kuştin pêşmerga be gerîla be kî be ew ê bê hesibandin yek ewilî dest pê kiriye. Divê hayê we jê hebe. Milet ne, miletê Kurd ne yê berê yê. Miletê Kurd ê we muhasebe bike. Dev zînî wertê berdin û zînî wertê a Kurda yê. Ya di bin destê te de, ya di bin destê ê di de, di bin destê Kurda de yê. Ev welatê Kurda yê. Ne kesî hatî dagirkiriyê. Ê dagirkir Tirk in. Herin Tirka. A Tirk li nav wan herin wan. Çima hûn narin? Em birayê hevdûn û tê birayê xwe hûn dijmin dihêlin. Hene Tirk 20 nehdeh 12 mewqe çêkirine. Bargeh çêkirine çima? Ev kî ne vana? Ew ê ki dibêjin min referandûm xera kiriye ew e. Ê ki dibêjin konek li Efrîqya Kurd vegirin ez herim xera bikin ew e. Çima hûn narin wî? Çima hûn tên birayê xwe? Bara hayê wan ji wan hebû. Va emanan dibêjin wek erebî dibêjin tehzîr. Bara hayê wan jê hebe em wan nasemihînin. Însanê dest şer kir em wan nasemihînin. Ebeden em ê têxin tarîxê de û ewled ewledê me rabê muhasebe wan bikin. Dev ji Kurda berdin. Berê xwe bidin dijmin. Ew nikarin berê xwe bidin dijmin, berê xwe nedin birayê xwe jî. Yanî bi rastî ev jî ji bo me jî proja me yê sereke ye. Yanî yan em bêjin armanca me yê sereke ye ku em karibin yekîtiyekî di nava partiyên siyasî ê ku heyî em çê bikin, em biçin lihevhatinina, em karibin bi rastî jî Vê pirsgirêkên heyî yan nakokiyên heyî di nava vê partiyan de em rabikin û em li ser armancekê ku em karibin nasnameya xwe yê kurdî bi dest bixînin, em li ser vê armancê em kar û xebatê xwe bidin meşandin û em yekîtiyekê bidin avakirin. Bi taybet jî jin rola wê sereke di vê mijarê de heye. Gerek e em çawa jin di her Qonaxekê ê Şoreşa Rojava me pêşengtî kir û me karîbû rengê jin, dengê jin, helwesta jin derxistiba pêş. Gerek e di vê mijarê de jî yanî pêwîst e ku jin yekîtiya xwe bidin avakirin. Em hemû pirsgirêk û nakokiya dînin milekê. Em îro axa me tê dagirkirin, em bêjin îro nasname me tê qirkirin lê em karibin xwe li hemberî Va êrîşna li hember va dagirkeriyê biparêzin, pêwîst e em yekîtiya xwe xurtir bikin, em ava bikin ku em kanibin pêşeroja xwe misoger bikin. Li ser vê esasê banga me ew e ku her kesek bi rol û misyona xwe rabe, her jinek bi erkên xwe rabe ku em kanibin va yekîtiyê zûtirî dem de em pêk bînin, em xurtir bikin, em destekê bidin va kar û xebatê ku niha hatî destpêkirin jî. Li ser erdê em dibînin ji aliyê Qesedê û ji aliyê em bêjin meclîsên ENKS'ê va hêr û hewldan tên çêkirin ku yekrêziya mala kurdî were çêkirin. Em jî her kes di milê xwe de destekê bidin. Her saziyek, her aliyekî siyasî em destekê bidin va yekîtiyê ku em karibin di zûtirî dem de em vê yekîtiyê pêk bînin.